Evro li Zehmanê Şehîd Dilge, Şehîd Berxwedan, em malbatê şehîda, bi navê saziya malbatê şehîda em kom bûne. Em Şehîd Qasim û çend şehîdê azadiyê hemiçka bi rêzdarî bi bîr dînên beşna xwe li hemberî wan ditewînên. Em tu cara jî bi êd wega Şehîd Qasim û wega Mam Zekî Weka Şehîd Dilgeş, weka Berxwedana em hêzê ji wan digirên û em ê qewettir bin û em ê serkeftinê em ê hêza xwe ji wan girên. Evro em malbatê şehîda van teyarê Tirkiye hega çaxê tên li van egît û xweşmêrên me den em şermezar dikin li diyar dinyayê û alemê hega van teyarê wan tên van însanên me Diyar cavê wan dikujin û bêdeng dimînin em wê alemê û wê dinyaya wa hiqûqê însan mafê mirov diparêze em wan jî şermezar dikin. Û em we digîn şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd rêberê tekoşîna me ne. Belê bi navê Rêveberiya Şingalê û hemû sazî û dezgehê di Şingalê em pêşiyê sersaxiyê Ji malbata Şehîd Qasim û tevayî şehîdêd azadiyê û hêzêd parastina gel, hêzêd heke rojêd reş, rojêd nexweş di pişt gelê Êzidî sekinîn em sersaxiyê ji wan re dixwazin. Em dibêjin bi keda wan şehîda heke îro gelê Şingalê li Şingalê bi xwîna wan şehîdê weke Şehîd Qasim a, bi xwîna wan şehîdêd weke Şehîd Diyar Xerîba, Bi xwîna wan şehîdêd weke Mam Zekî û tevayî şehîdêd xeta azadiyê tevayî şehîdêd Êzîdxanê ne. Belê heka îro em bêjin fermandarek yan pêşengek ê weke Şehîd Qasim bi balefirê Tirkiya şehîd bikeve bi rastî Wek gelê Şingalê em pê têşin ji ber ew însan gotinê wî li ser gelê me yê Şingalê hebûn. Wextê roja sisê heyva heş 2014 hêzê heka xwe Şingalê vekêşayîn û gelê Şingalê bê parastin hêlayîn û li nêv destê dijmin de hêlayîn û gelê Şingal ketiya Em bêjin me tirsiyekê de û li destê dijmin de mayîn. Hingê însanek ji van însana bû, ji wê rêveberiyê bû, yek ji wan Şehîd Qasim, heke biryar dan bêne çayê Şingalê û da ku xwîşkê me, zarokê me, wan gerîlayê PKK'ê li pişta xwe girin û av danê tê û deriyek jê re vekirin û xelkê me Şingalê ji nexweşiyekê xelas kirin. Belê heke îro em bêjin Şehîd Qasim şehîd ketiya. Em sersaxiyê ji wan hêza re dixwazin, ji wan şervanê wî re dixwazin, ji wan em bêjin talibê heke ji wê qutabxanê derketîn em sersaxiyê ji wan re dixwazin. Em dibêjin weke xelkê Şingalê em ji kê şopdarê Şehîd Qasim bin, Diyar Xerîb bin, Mam Zekî bin, Berxwedan bin, Dilgeş bin, Zerdeşt bin û tevayî şehîdê me em ê li du xeta van şehîda bin. Em dibêjin serê malbata wanî sax ba, serê hêzê parastinê sax ba, serê gelê me sax ba, serê Serok Apoyê sax ba şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.